Guhdarên hêja careke din bi xêr hatina we dikim di xelekeke nû ji bernama Deng û Reng. Mêvanê min yê vê xelekê hunermend, muzîkjen, awazdaner Mistefa Nebo ye. Mistefa Nebo ji xelkê Hesekê Rojavayê Kurdistanê niha li Elmanya dijî. Ji zaroktiya xwe ve di nav malbateke hezkiriyê hunerê behreya xwe ya hunerî li pêş xist û li gelek amûrê muzîkê dixîne, strana çêdike, strana bi dengê xwe jî dibêje û hîna jî ew xewna bi xwe hilgirtiye di gereke dûm û dirêj ji ber şerê Sûriye ku çû Kurdistanê, Kurdistana Başûr û niha li Elmanyayê hîna jî xewna wî di nav destê wî de ye, hîna jî xewna wî germ e di dilê wî de, dixwaze ku hunerê bi asteke bilind pêşkêşî xelkê bike, bi taybetî hunera Kurdî. Mistefa gelek spas bo beşdarîbûna te bernama min, ez kêfxweş bûm bi dengê te bihîst. Ez spasiya te jî dikim û ez spasiya vexwendina te dikim ku te ev derfet dayê me. Ez lawkê Hesekê me, ez jî şarê Hesekê me. Ez nas dikim malbata te nas dikim. Malbatek hezkiriyê hunerê bû, hezkiriyê kultûr û çand û kelepora kurdî bû. Ez bêjim ev hezkirina te ji hunerê re girêdanek wê bi malbatê hebû, malbat bandorek li te kiribû, destê malê malbatê tê de hebû. Pirê malbata min bi rastî mijûlê muzîkê bûn, mijûlê huneriyê bi giştî bûn. A herî giring di mala min de dê û bavê min bûn bi rengekî muzîk dan min, bi rastî bi rengekî bêhemdî dan min, wan hajê tune bûn Bêçawa, lê ez karim bêjim bêçawa. Dayika min ew bi xwe jî distirê. Ja ne strana tu zane di nav me Kurda de dîrok digotin yan dinihirand ji zaroka re em bêjin. Ji zaroka re dinihirand. Em ser van stranê wê û dengê wê em mezin bûn. Ez yek ji xwe ji xwe xwe û birayên tev di vî rengî. Me ji dengê wê bi rastî ev ev avaya vexwar. A cidwa bavê min ew jî pir demê ku em çûk min tê bîra min timî li radyo guhdar dikir dengê Kurdistan di wan şaxa dihat weşandin ji başûr. Li nûça guhdar dikir piştî nûça timî stranê kurdî derdiketin dihat weşandin stranin stranên ê Arifê Cizîrî bûn ê Kerepêtê Xaco bûn ê Kawîs Axa bûn ê Ayaz Yûsif bûn ê Eyşê Şam bûn yanî stran bi vî rengî diketin guhê me destpêka sibeha ku em Xwe şiyar dibûn. Ez bi rastî ez bi vî awayî ez mezin bûme û min xwe bi vî rengî dîtî di vê malê de li ser cumbişa xalê me Ebdîllah Bavê Rizgar. Ew jî bi rastî ez hema biçûk bûm polê belkî sisiya çara timî ba min dikir digor xwarzê we ji Mirbisrê ew ê cumbişê dixist li hewşê. Û min jî stran pêr digotin ya me bi hevdû re stran digotin. Tiştê baş di mala min de bi taybet du bavê me ji min re nebûn steng û rêgir di hunera min de û nebûn piştgir jî bi rastî. Yanî min tena min ji ber vî hawî yanî min riya xwe wek dibêjî wilo bi tena xwe ez tê dimeşiyam yanî. Min dît tu li gelek amûra dixîne wilo bi zanebûnek baş û bi rêk û pêk tu li wan dixîne. Ev heye çawa hat? Yanî erê tu bêtir diyar dibe li vîdyoyê xwe tu li qanûnê dixîne lê tu li bilûrê jî dixîne, tu li gîtarê dixîne, tu li tembûrê dixîne, tu li ûdê Vana tev da amûrê muzîkê yanî ne tiştekî rehet in. Ji ber teknîka wan, teknîka lêdana wan gelekî ferq ji hevdu. Ev xebera te ji ber bi rastî gîtar ji malbata ûdê û tembûrê û tiştê wilo yê ew piçekî cuda yê ji qanûnê û bilûr jî ji xwe hîn cuda yî te nas kir. Yanî amêrekî pifdanê yê ne wek qanûnê ew jî. Destpêkê min ji xwe re distira. Wek min got bi bi zarvanê zar zarokê xalê min re, bi xalanê min re, bi hevala re me ji xwe distran. Dûra min xwe avêt bilûrê ji ber ku lawê xalê min Saet Dilsoz li bilûrê dixist. Bi rastî me eva ji wan girtî ja. Bi saya wî û bi hezkirina min ji vê amêrê re. Paş helbet hezkirina qewinê ji bo kêfa min ji qewinê dihat wilo hema ji ba Xwedê de yanî nizanim tiştekî wilo Di hundirê min de bû. Lê min nikarîbû min bikiriya ji ber bi rastî nirxê wê buha bû. Demek baş min ji xwe re bilûrê dixist. Lê bilûr çima ji min re ez pir min bi xwe nema pê girt ji ber min dixwest ez bisirêm jî. Ê bilûr û stran bi hevdû nayên. Ez ji dema ku çûm Helebê bi rastî min hewl da min wek dibêjim bi keda xwe û bi karê xwe bi xebata xwe min ji xwe re kar kir û di ber kar de jî bi rastî yanî ew jî wek dibêje çîrokek Trajîdî heyî yanî me xwe bêpar kir ji gelek tiştan da ku em karibin perê vê amerê bidin alîkî. Min ji xwe re qanûn kirî bi rastî ja piştî vê. Min qanûn kirî û min dest bi qanûnê kir. Lê destpêka min ê bi qanûnê re min korsek vekir cem mamosteyekî ew bi xwe bi koka xwe ku ez kurd im ji mala Mişo bû li Helebê rûniştî bûm. Min korsek cem wî vekir nêzîka belkî du meha lê mixabin ji ber ku bi rastî jî her wanek Pir buha bûn her dersek. Min nikarîbû ez berdewam bikim. Wî min bi japtena xwe û di rêya YouTube re wan min baş guhê xwe dayê. Min nas kir bê qanûn çi ji ber li devera me qanûn tune bû qanûn xewn bû ji me re. Li wê deverê em li Cezîrê qanûnê bînin. Bi taybet nava Kurda jî yanî nava Kurda qanûn kêm bû gelekî. Û gîtar jî piştî ku ez hatim Elmanya bi rastî wilo kêfa min ji gîtarê jî dihat. Min xwe hinekî wilo Yanî ji ber qanûn pir ji wilo cî nehebûn, stran hebûn, şêwazê wê cuda ye ji ê gîtarê. Ez neçar bûm qanûn bi gîtarê jî xim ji ber stran hene wilo ê tevgerê wilo ê herekî nibêtir. Daxwaza min bi cî tanîn. Stran çawa? Lê dî jî dibêjim ku wextê ku kesek heb li cemê muzîkjenek heb li gîtarê dixe, ez destê xwe nadim gîtarê ez her ser amêra xwe me. Belê. Huner û xwendin. Ev dibe kelemek, dibe astengîk li pêşiya kesê hunermend ku xwe li pêş nexîne yan jî behreya xwe, hunera xwe li pêş nexîne. Bi nerîna min na. Ti carî mesela xwendinê belkî tişek heyî xwendin alîkariyekê dimere, motîvasyonekê dimere. Bêtir mejiyê me re fire dike. Ji ber ana bi rastî bê xwendin timî me re wek dibêje hema li dora xwe dirû tê cîna di muzîkê de yan jî illa divê me re kedek pir pir dijwar bide ta ku me re wî sînorê han li dora xwe bişkîne me re her gava din her asa din. Lê xwendin nabe ew kelem bi rastî gitine bi. Çi pê vê gelek henin muzîkjenin henin bi nav in Xwe fêrî amêra xwe kirin, xwe fêrî wek dibêjê alava ku dixwestin xwe kirin û piştî wê piştî ku baş lê xistin çûn ji xwe çend korsna hazir bûn û xwe fêrî notê kirin yanî hîç nabe ti kelem di nerîna min de. Li ser stranê te, te got min bi strana dest pê kir Mistefa. Te bi kîjan strana em bêjin kîjan dengbêj yan stranbêjê Kurd bala te kişand û te çawa karîbû dengê xwe li pêş xîne got tu jî ya staylê xwe bibîne? Min ji wan kesek min pir strana guhdar dikir çi cûrê strana baya ha yanî cem tune bû Kurdî yan zam çi yanî çi têketa ber min de Stran min li wan guhdar dikir û kêfa min jê dihat yanî. Ile strana ku xweş be helbet. Û heya a nexwe jî bi rastî ile ez lê guhdar dikim. Yanî a nexwe jî be ez lê derbikanî be çi belavkirina muzîkê danê ka bê çawa lê xistinê çi çi mudêr xistinê ez lê guhdar dikim. Min xwest gi gi şêwazekî min taybet hebe. Gi ez bistrêm ez ti carî ez naxwazim kopî bikim. Û mere bizanibe ka filan filan kes çi distrê û çi distrê û mere wek xwe bike yanî. Ê min ez ji vê baweriya han bi rastî min dest bi hunerê kir. Çawa yek kare staylê xwe çê bike ez bêjim yanî di nav wilo qase dengbêj di yan stranbêj. Bi nerîna min helbet û çiqasî got li ser muzîka xwe bixebite û çiqasî tu hewl bidî xweş bikî gi tu jinekî jî wek dibêjî her bexşeyekî tu gulekê ji vê ji vê bibe tu bibîne tu baş li ser lêkolîn bikî ev van çawa kirî wî çawa kiriye helbet ev li ser vê wek li ser vê meselê radiweste ev şêwazê me re. Tiştê din jî heyî bi rastî Ana çiqasî ramanê me hene jî em dixwazin tiştna gavin pir mezin bikin lê mixabin her û her dimîne ast yanî wek dibêje a tiştek asteng ji me re aborî ye. Yanî em karin tiştnê pir xweş çêkin lê timî aborî dibe asteng me re nikare me re nikare gavna bavêje lê ev ça nabe sedem ku me re dûrî wek me got heza me re bike yanî yan me re dûrî hunerê bike. Lê em jî nigê xwe gor ciga xwe ra didin bi rastî yanî zêdî vê ji destê me nayê. Hunermendê ê gelekî wilo bala te kişandin bêjin te wilo li ser wî li ser staylê wî ser dengî wî ser şêwaza wî te bingeha xwe ava kir te nigê xwe danî. Kesek hebû taybet? Yanî min kes xwe nekir dibistan lê min li wan guhdar dikir. Min li pir guhdar wek mesela em bêjim Mihemed Şêxo rehmetî Hemed Şêxo bû, Tehsîn bûn ev ev hunermendê me wek dibêjî serî heyî û dawî ji wan tune yî bi rastî weqasî dewlemend in weqasî çanda me bi taybet di warê hunerî de ji me re dewlemend kirin stranê xwe. Min geleka guhdar dikir û lê tiştê ku wek min karîbû yanî tiştê ku cem min hewl nadim ku ez hayê yekî bikim. Ji xwe mane serpêhatî di vir de yê. Gelek hunermend hene hewl didin ku heya tona dengê xwe bikin ser tona dengê ê hezkiriyê xwe. Şaş e ev ya. Tiştê Xwedê dayî min çawa yê? Ez bi wî rengî îcar ji xwe re hewl didim ku ez ya muzîka min taybet be, stranê min taybet bin, melodiya min taybet be. Mistefa zor im ser alboma te te karek çêkirî heşt stran tê de ne. Nivîsandin û hinekî behsayê bike nivîsandinê wê awazê wê çawa bûn mijarên ku te ser kar kiribû çi bûn? Çêkirina min ji berhemekî re yan albomekê re ew jî xewnek bû bi rastî. Piştî ku ez çûm Helebê dîsa ez vegerînekî Helebê ji ber li Helebê wek dibêje her tişt hatin çêkirin û hatin hûnandin ji ber ku çima ji ber min dest bi kar kir. Wek ez dibêjim jî timî em çîroka me û pirsgirêka me gê sponsor ji me re tune nin. Kesî alîkar tune yê. Em ez neçar bûm wextê li Helebê min di ber xwendina xwe jî de min kar kir. Min dîsa jî piştî berî berî kirîna qanûnê bû min pere min dan alîkî xwe re ji bo ku ez berhemekî çêkim. Helbet ew berhem jî tenê Destek tenê çepka naxim nikarîbû tenê ille bi alîkariya pismamê min Memo Seyda Husên Hac. Silavê min jê re ji xwe ewî pir yarmetî û alîkariyek pir mezin bi mir kir bi rastî ez vê qenciya wî ji bîr nakim. Ewî alîkariya min kir û me heşt stran amade kirin helbet heşt stran piraniya wê ji gotin û awazê wî nin yek jê a min e kêfa te tê ji gotin û awazê min in. Û yek jî Can Can Soranî ye. Ji xwe ga me kir klîp jî piştî ku çûm Kurdistanê Başûr min kir klîp. Û stranek din jî a ji awazê Mamoste Teyar Elî ne û gotinê Memo ne. Û stranek din jî ez bawer dikim yanî ew xwe heşt strana pêk tên. Tu çawa xwe dibînî li wê de Mistefa? Tu ji koka xwe, ji malbata xwe, ji deverê ku tu lê kar kiriyî, bi taybetî ser hunera te. Li vê dekê hunermendin henin wenda dibin wek dibêjin bir lehiya Ewropa dirin xwe nabînin navê civakê de ev ya rast e. Lê ê me bi rastî ev mûma di nava me de her vê ketî yanî ez bawer nakim tu carî bê vemirandin ji ber ku em li ser mezin bûne li ser me xwedîtiyê. Belkî ez nabêjim ser e, belkî carna me re wek pêlê deryayê me re carna dir tê, me re carna bêzar dibe, carna beramberî astengîna tê, me re carna hêvîşkenandî dibe. Lê ez bawer nakim ji ber bi rastî ê min stran ge ez karê hunerî nekim heya ku ji xwe re hewl tenê di mala xwe jî bimînim ez ez ê bimirim bê stran. Ê min ez ê bê huner û bê stran bimirim yanî ev yek jî. A di dua ez dixwazim bêjim ji ber li vê dekê ana dema me kurdê me li vir pir in bi rastî. Gelek ji dû muzîkê ana jiyan dikin. Lê ême bi rastî em dixwazin hunerekê pêşkêş bikin. Yanî wextê em bidin ji bo mesela em tenê bi muzîkê jiyan bikin baş e em nabêjin na ku me re dahatekî me re ji muzîkê were ne xem e. Lê xema me û derdê me bi rastî ne pere ne danhevdana perayê ye. Xema me bi rastî pêşkêşkirina hunerekê ye. Ana halê hazir jî deh stran bi jimar li cem min in ji gotin û awaza ê min in min nivîsandin in ez amade min ku ez tomar bikim. Lê mixabin ez tiştekî nabînim. Stûdyo tu zane pir buha in. Ji ber ez çûm li çend stûdyo Elmanya jî ê Elmana dîtin buha in. Ev yanî eva piçekî wek dibêje bar yanî barek yanî bi rastî ez nikarim tenê tenê ez pê rabim ev. Ez hewl didim ya em ê heyanî em ji xwe çarakê bînin ya heyanî em belkî sponserna bînin ya belkî ez hewl didim yanî lê a ku hunermend bemre Ez nizam êm ez ne bê nerînê re min bi rastî wek min got dîşî ez dîsa ez dibêjim belkî me re tûşî hêvîşkenandina tê. Lê mere ve nabire yanî her mere hewl dide. Pirsgirêka herî mezin jî ji dezgehê me ne û ragihandinê ew jî bi rastî wekû te dît erkê wan e pertewekê şewqekê bavên ser kesekî wendayî veşartî dizanin çawa ew li bende ne em herin deriyê wan xin yan ew xwe jî dibînin û pirê wan jî ya bi me re ne di ser Facebooka ya ser Instagrama û dişopînin kar û dibînin lê naxwazin yanî ev a herî ji xwe ev serpêhatiya mezin ev e ew piştgirtiya hunermenda nakin. Dizanin çawa yanî bi dehan jî belkî ji wan karin ana berhema çêkin alîkariyê bikin bi taybet yekî wek em bêjin hêviyek cem wî hebe yan jî behreyek cem wî hebe. Dizanin çawa. Mixabin wek me got jî ê rojnamevanê me yan jî ê ragihandina bi giştî li bende ne hunermendek navê wî li ser Facebooka yan Instagrama biteqe û bela bibe paş cabanê kênê hevpeyvîna pêr çêkin û wî vexwînî ser hevpeyvîna tişê wilo a giring pêşî hûn wî bidin naskirin bêtir xelk wî nas bikin ev erkê ragihandinê bi rastî û rojnamevanayê. Xwe destxweşiyê te jî dikim yanî ana ava te bi rastî gelekî xweş e destpêşxeriyekê pir xweş e Tu pê radibi û tu van hevpeyvîna tu tu bi xortar bi gencar çê dikî, tu hewl didî wek mesela me got tu şewqekê pertewekê bavê ser cê tarî tu wî derxê xelk binasin ka ev kesaya kî yê ji ber pirê xelkê me hene bi rastî behremend in û zîrek in û jêhatîn in lê di warê civakî de nexurt in. Yani sanca û têkildariyên civakî de nexurt in. Ez yek ji wan kesan bi rastî têkildariyên mî civakî kêm in. Ev nayê wateya balo ev ê têkildarî û civakî kêm bin balo bimirin. Baş serkeftin ji te re karê te, berhema te û wek ev geşbûna di nava te de hêvîdar im ku bigihên cihê xwe armanca xwe rengekî xweşik li hunera me zêde bike û hunera me jî xortên mîna te geştir bibe. Ez spasiya te jî dikim mamoste ser vê xwendê car dî û gelek spas. Guhdarên hêja em giştin dawiya vê xelekê ji bernama Deng û Reng bi muzîkjen û hunermendê Kurd Mistefa Nibori ta xelekeke din çavê we li riya me be bimînin di xêr û xweşiyê de li gel silav û rêzê min ez Luqman Ehmed im.